امینا بحثا روشا پرورده بکن لروج آوای کردستانه و لدورین دبن دست ریوبریا خسر دا چما بیجن روجاوای کردستانه و باکور روجلات سوریه جبر کو د پارێزگەهی سووریە هەنا ئەوژی دبن کۆنتترۆلە ڕێبەبەریە خۆسەر دەنا یەک جوان ڕقایە یا دەنجی دێرەزۆرە هەر دەمێ ئەم ڕۆژاوای کوردستانی و باکوڕی ڕۆژهڵاتی سووری دەبێژن یانجی دەڤەرین دبن کۆنتترۆلە یانجی دبن دەستی ڕێبەبەریە خۆسەر دەبرە ژۆالی وەڤە ئەشکەرە بە ینی دەڤەر دبن دەستی ڕێبەبەری دەهەن یەک ڕۆژاوای کوردستانەیە پارێزگەها حەسەکەیە یا دەنجی پارێزگەها ڕقا و دێرەزۆرە ئەوژی سووری لحمو ناوچەین ڕێبەبەریە خۆسەر یانی ڕۆژاوای کوردستانی و باکوڕی ڕۆژهڵاتی سووری 4407 دبستان مەکتەب هەنە دەردۆرە 900,000 خوێندەکار لەوان دبستانان دخوێنن و vê grafîkê de jî dibînin hejmara mamosteyên ku li herêmên rêveberiya xweser dersan didin 39,000 mamoste ne ji xwe re hesa bikin binêrin 4407 dibistanên rêveberiya xweser nêzîkî 900,000 xwendekar li wan dibistanan dixwînin û hejmara mamosteyên li rêveberiya xweser jî 39,000 mamoste ne derbas bin li gorî zanyariyên desteya perwerdeyê rêveberiya xweser li tevahiya dibistanên parêzgeha Hesekê parêzgeheke ji xwe tenê li Rojavayê Kurdistanê yek parêzgeh heye ew jî parêzgeha Hesekê ye 2423 dibistan li Hesekê hene yanî li parêzgeha Hesekê li her du bajarên Hesekê û Qamişlo tenê 22 dibistanên hikûmeta Sûriyê hene ew ne di destê rêveberiya xweser de ne ew di destê hikûmeta Sûriyê de ne 2225 dibistan li parêzgeha Hesekê di destê rêveberiya xweser de ne rêveberiya xweser wan dibistanan bi rêve dibe berdewam dikim hejmara xwendekaran li dibistanên herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê gihîştiye bêhtirî di 130,000 xwendekar tenê li herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê yanî li parêzgeha Hesekê ji bo wan 20,000 mamoste hene xwendin ji pola yekem yanî ji sefa yekem a ibtîdaî yan ya destpêkê seretayî heta pola danzdan heta bakalorya wêjeyî û zanistî yanî bakalorya edebî û elmî li wan dibistanan tên xwendin yanî ji sefê yekê hetanî sefa danzdan tê xwendin li wan daran yan ji yekê heta bakalorya li ceme sefa danzdan bakalorya piştî bakalorya edî derbasî yan unîversîtê dibî yan jî derbasî mehed peymangeh yan jî enstîtûyekê dibî bi wê yekê bêguman hemû materyalên yanî hemû pirtûkên xwendinê di hersê qonaxên seretayî amadeyî û lîseyê yanî ibtîdaî e'dadî û bakalorya programa xwendinê ya rêveberiya xweser ew der çi ne bi zimanê Kurdî li wê derê tê xwendin yanî zimanê sereke li Rojavayê Kurdistanê yê xwendinê zimanê Kurdî ye bêguman lê zimanên din jî hene zimanên pêkhateyên li wê herêmê dimînin mesela erebî tê xwendin û xiristiyanî tê xwendin yanî tu karî bi erebî jî bixwînî tu karî bi zimanê xiristiyanî yan jî Suryanî jî li wê derê bixwînî lê zimanê sereke li Rojavayê Kurdistanê lê navçeyên rêveberiya xweser Kurdî ye sala 2013 rêveberiya xweser programa xwe ya xwendinê danî wê demê lê ji ber êrişa artêşa Tirkiyeyê û çekdarên ser bi Tirkiye ve li dijî girê spî û li dijî Serêkaniyê bêhtirî 9,000 xwendekar koçber bûn dema ku koçber bûn ji xwendinê bêparman ji xwendinê mehrum bûn li herêma Efrînê jî 311 dibistan hebûn dibêjim ji ber ku niha tune ne ji wan di 161 ên destpêkê ibtîdaî seretayî 38,000 xwendevanên wê hebûn û pêncî dibistanên amadeyî yên e'dadî hebûn û yên lîseyê hebûn hejmara xwendekaran jî li yanî amadeyî e'dadî û bakalorya yan jî sanewî 8,000 xwendevan bûn jî xwendekar bûn wan jî bi zimanê Kurdî û erebî dixwandin niha tune ne çima tune ne ji ber ku niha Efrîn ne di destê Kurdan de ye Efrîn di destê Tirkiye û çekdarên Murtezaq de ye ev bû rewşa xwendinê li herêma Rojavayê Kurdistanê û bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî ew herêmên dibin kontrola rêveberiya xweser de